Belengaz çû ku xwe bi dar xe, nêrî ku hemû dewlemend rêzê dene. Dibêjin ji şevan di şeveka reş û tarî de mirovekî belengaz û bi cîranê xwe ve li neqebekê rastî hev hatin. Dema ku çaxêr li hev kirin, cîranê mirovê belengaz got: Cîran, dengê te xweş nayê, tu vê şeva reş û ku têyî? Zilamê belengaz got: Wele cîran, ez ji vê jiyana xwe ya ku her tim bi tuneyînê qedexe bûyî gelek aciz bûm. Min biryar da ku vê jiyana xwe ya temsalkî bi dawî bikim. Min benekê xwe girt û ez rast çûm ber darbelikê ku xwe daliqînim. Cîranê wî bi meraqeke mezin got: Ê! Got: Dema ku ez çûm ber darê, min bi sosret dît ku hemû dewlemendên bajaroka me li wir di rêzê de ne. Dor nehate min, ez jî şûnde zivirîm.